ji bo êrişa Aldar Xelîl li ser leşkerê Roj û ji bo binpêkirina guftûgӯyê û diyalogê ji xwe ev xalek ji xalê ji bo binpê bikin. Ji xwe ne cara yekê Aldar Xelîl êrişî pêşmerga jî dike û helwesta xwe jî didê ji ber ditirsê got ev diyalog herê serî dawiya wê jî ew dizane got diyalog herê serî mena xwe tunebûna wî ye. Dîsanê ez dibêjim tirsa wî jê ye ji xwe bi şeraketiya Encûmenên Niştîmanî Kurdî wek destpêka wê de duwem ji leşkerê Roj ditirsê dizane ku leşkerê Roj derbasî Rojava bibe wê sedan ê ku îro roj li bawî rahiştine tivingê û çekê zarokê milletê me û xelkê me û zarokê me ê ku bi arkê xwe radibin ji bo berevaniyê di ber Rojava de bikin wê bên tevlî leşkerê Roj bibin.